Salvegera 27 a Komkujiya Helepça li seranserî cîhanê tê bibîrxistin. Hîna dengê zarokên Helepça di guhê mirovahiyê de zingil e. Dayê bêhna sêvan tê. Li Rojavayê Kurdistanê ev ê 27 sal xelkên Rojava di heman dema Komkujiyê de di kolanan de rêz dibin. Li Qamişlo mîna her bajarekî Kurdan bêdeng dibe. نەتەنێ حەلەبچە وەک بوویەرێک هات ناسکردن بەلێ کۆمکوژیەک بوو و باندورێک gelekî mezin li civaka Kurdî kir lê nivîskar û roşenbîran kir li civaka Kurdî kir ku di wê demê de bi dehan zarokên Kurda bi navê Helepça hatin binavkirin bi gelek nivîskar û roşenbîr bi dehan eger ku em nebêjin bi sedan gotar û lêkolîn û helbest li ser Helepçe hatine nivîsandin. Kiryarên desthilatdara Ba's li her du qiraqên cemên Diclê û Feratê, Basên Iraq û Sûriyê bi heman mejiyê nêzî gelan dibin û komkujiya derheqê wan de pêktînin. Ew kîmyabaranek û rejîma Basê avête ser bajarokê Helepça 5000 Kurd tê de jiyana xwe ji dest dan dimîne daxek di aniya vê rejîma Bas'a li Iraq û Sûriyê de ji ber ku di heman demê de ramanek dişopandin. Qurbanên komkujiya Helepça li kolanên Qamişlo hat bibîrxistin û qurbaniyên 12 Adarê li kolanên Helepça hat bibîrxistin. Êşavî milletiyek e. Tevî hemû êrîşên gohatin ser Rojavayê Kurdistanê de lê ta anha milletên Rojava komkujiya Helepça ji bîr nekirine û her 16 mehê ji bo va xelkên êgo jiyana xwe ji dest dan ji ber çekên kîmyayî bibîr tînin. Ji bajarê Qamişlo bi Orient News, Ekrem Salih.